دم خوش گهدار و تماشاوان هجا ده باسی روژا ایرو دل گلومه. بابتا هری گرنگ کو هر روژاوا کردستانی ده روشان نافخایی آنگو پرسگریک و بابت ناو مالا کردینه. روسیا پیشتی 16 جوتمه لباشوری کردستانی هاتی پیش روشان ناو مالا کردی لباکور روژلات و روژاوای کردستانی جی جارک دین کر بابتا سرکه یا رایا گشتی. دیگر سیاستمدار عثمان öcalan de basi roja îro de pirs û babetên derdora navmala Kurdî de em dê bigrin dest û binirxî. Kek Osman de proseya referanduma serxwebûna Kurdistanê de 25 îlonê 2017 lê 20 roj piştî wê 16 cotmehê ew bûyerên ku hatine jiyandin ew heyecan hemî têk bir. Ez dixwazim ser wê yekê nirxandinekê bikî. Na gelek kes li jêr û li jor daxifin. Hin kes dibêjin ku îşte pêwîst e referandum nebiye. İşte pêngavekî xelet bû. Ez dibêjim ew ê bi vî rengî daxifin, rast nedaxifin. Girtpirsiya ku li Kurdistan hatî kirin, pêngavekî şoreşgerî bû. Pêwîst bû ev pêngava ba hatiye avitin. Ji bo wî jî em dibêjin, ev pêngavekî netewî, pêngavekî durist e, pêngavekî ku tarîxa Kurd a nû li ser bê nivîsandin. Ji bo wî jî pêngava referandum a girtpirsî pêngavekî rast û pêwîst e her welatparêzê Kurd li vî pêngavî xwedî derbikeve û rê nede ku em bêjin bi rengekî şaş pê nirxandin. Ji bo wî jî em dikin ev pêngav pêşeroja me. Yani devletbûna Kurd bi wî pêngavî dest pê kir û bi berdewamî hin pêngavê dinî şoreşgerî em bawerin ku zor dirêj nake devletî Kurd ê bê damezrandin. Ji bo wî jî pêngavekî rast û durist bû. Ez bi cardin li vî derî boy Serok Berzanî destxweşiyê dikim. Ez dibêjim ku pêwîst em berdewam bî û me hemû kes jî di va rêka şoreşgerî de di xizmetî te dane. Kek Osman her wiha 25 îlonê roja referanduma serxwebûna Kurdistanê di asta netewîya Kurd jî gihande dereceyekî bilêntir wekî gote nirxand lê 16 cotmê 16 Oktoberê dagîrkirina Kerkûkê ku bi hevkariya li gel hin aliyên Kurdî, hin kesên Kurdî jî çêbû. Divê babetê de pirsa yekrêziya Kurd di raya giştiya Kurdê tê münaqeşe kirin. Yani em dikarin bêjin ev carî xıyaneta navxwe bêdeng nehat. Zûtirin ka dengê lingê wan dihat ku xıyaneteke bê te jiyan kirin. Rojek ji roja ez li gel siyasetmedarekî Kurd re min got birayê me ev xıyanetekî mezin e. Lê got em nabêjin xıyanet. Ez di nav xwe de jî aciz bûm ku ji cî taziyê dûrket min got Xwedê bela xwe bide te. Lazim e tu tedbîr bigirî. Yani xıyanet bi aşkereyî tê dibêje ku ez ê xıyanetekî herî mezin bikim ku di tarîxa Kurdan nebîye. Pêwîst e rêgirî lê bêkirin. Ji xelk re bi vekirî bê axaftin. Kemtirîn tedbîr bi vekirî bê axaftin. Bêje ku xıyanetek bi vî rengî xwe amade dike. Bira xelk amade be. Niha Kek Osman di encama referanduma serxwebûna Kurdistanê de sedî not û sê xelkê Başûrê Kurdistanê dengê xwe erê ji bo referanduma serxwebûna Kurdistanê de gelo ev ne sinyalekî yekrêziyê jî bû yekrêzî ku di asta siyasî de pêk nehatibû lê di asta neteweyî de pêk hatibû. Tu çawa dinir? Devletbûnê de yek desthilatî tê xwast. Kî li ku di nêre bire bi nêre dixwazî bi navî sosyalîzmê be, dixwazî bi navî demokrasî be. Her ciyekî ku devlet lê durist bûyî li gel yekrêziyê yek desthilatî jî pêwîst bû. Eger ku hêzî ji vî pêngavî re amede li Kurdistana Başûr yek desthilata va bikire yani tenê yek hêz bibiye desthilat ez bawerim ku encamekî baştirê bi hatiye standin.
Yani kateki ev qas giringe û li hemalî ciyanê باش katî یەک دەسەلاتی damezrandine de yek deselatî یەک دەسەلاتی بنگehên dîktatورiyê li gel xwe nayîne ku yek deselaتی yani di çerçeveya berjevendiyên neteweyî de yekrêzî lê gava yek deselatî bê li gel xwe dîktatoriyê nayîne dixwazim vê be. Na durust e yani katî ku normal be yani ku sistem hatibe damezrandin yek deselatî dibe dîktatorî. Lê ku te sistem nebû pêwîstiyê ku tu sistemekî nidamezirnî wî katî da yek deselatî dibe avantaj dikeve xizmetî demokrasî dikeve xizmetî xelk. Bi rastî jî pêwîst bû ku li Başûrî Kurdistanê yek deselatiyê hebiye. Kek Osman niha li mesela Rojavayê Kurdistanê hin rexnê ku lê rêveberiya xwe ser tê girtin ku yani heta cihekî weke yek deselatî tê binavkirin ew e ku li hemberê opozîsyona xwe rêkberiya xwe helwesteyên gelekî tund nedemokratîk werdigire. Na em bêjin boy ku hemû pêz bikanim xebatê xwe azadî bimeşîn yek tişt e lê wek em bêjin deselatî dabaşkirî be jî zor belav be jî zaîfî mezin çê dibin boî wî te nikayî karekî bi rêva bibî têkçûnek tê jiyan kirin. Na li Başûrê Kurdistan tecrübekî wek wisa te jiyan kirin. Katî devletbûnê ye pêwîst e ku deselatiyekî xurt hebe ew 3 sala xebatek hate kirin bi piştgiriya dagirker û bi piştgiriya hêzên cîran ji boî ku serokatiya Kurdistan birûxîne boî ku deselatiyê lewaz bikin bê deselatiyê bidine pêş 3 sala ji bo wî xebat hate kirin. Katî gava girîng bê avitin hat jî wana ser hilda û xastin ku ev deselatiya Kurdistan têk bibin rê nedin ku Kurd boî devletbûnê berva pêş biçe ji bo wî jî ew xıyaneta mezin hate jiyan kirin. Pêwîst em jî wî jî te ev bikin. Niha ziraya giştiya Kurd de ev babet vî çerçeveyê de jî tê münaqeşe kirin ku yekrêziya pêşmerge, yekrêziya asayîş, di çerçeveya berjevendiya neteweyî de nêzîkahiya destelatî hebiye mümkün bû şazdehê cotmehê pêkanîna wîna zehmettir bûye. Wê çerçeveyê tu çawadin? Yani na yek deselatiye hebiye ez dikarim bêjim ku ev qas êş nedate jiyan kirin. Yekrêzî û li gel yek deselatî bikanî biye em hinekî din baştir berwa devletbûnê bibûne û encam bigirta. Hêzê derdorê me jî nedikanibin ku dest bavêjine nav me têk bibin. û herî dumayê em bêjin raperînek tê jiyan kirin. Süleymaniye Helepçe em bêjin raniye li gelek şûna. Êva deselatiyê çi ye bavê min? Deselatiyê divê kemek waye. Me dixwast ku deselatiya Kurd tevayî têk biçe. Xıyaneta li Kerkûkê hatî kirin her tiştî tar û mar bike. Ji binî da têk bide, ji binî da têk neçû. Hinekî xwe ragirtin çêbû. Li Pirdê şerek çêbû, li em bêjin li Şengal şer çêbû. Yani tevayî têk neçû. Divê boî ku em temam bikin pêwîst e em raperînekî din bike. Yani ez li vî derî aşkere dibêjim tiştî ku têk kirin xıyanet. Ne gotinekî devî xwe li hev bidî ne tiştekî din. Pêwîst e ku herkes bê rawestandin. Ez li vî derî xelkî Kurd ra dibêm şiyar bin. Va tiştî tê kirin eleqa xwe bi demokrasî ra nîne bi reforma re hiç niye. Lazim e tiştî dibe em baş bixwînin. Ewa xıyaneteke xıyaneta ku bi dawî nehatiye dixwazin bi dawî bînin kemek deselatî Kurd maye dixwazin jî têk bidin. Xelkî me pêwîst e ji vî re rê nede. Tarîx hemû kata firseta dernaxîne pêş me. Katî xwe de eger ku Kurd xeletî nekiriya 100 salin devlet bû. Lê bû ku serkirdeyên me xeletî kir em bin dest ma 100 salî. Niha kek Osman her du babet yani ji du cudan e vê çerçeveyê de ku di çerçeveya berjevendiyên neteweyî de berjevendiyên mezin ên Kurdistanê de yekrêziya tevgera siyasî ya Kurdistanê
و کوردستان جی راستیەکی وێ هەیە و چار پارچە ڕەوشێکی گەلێکی کۆمپلەکس تەبلی هەڤ هەیە یا دیژی ڕەوشا یەک دەسەلاتی و دکارێ مثلا هەر ڕکبەری هەر ئۆپۆسیۆنا کو هەیی بپەرچقینی بن پێی بکێ یانێ پێویستە دموکراسی هەیە بە ناوخۆدا لێ ئەس دەبێژم ji بۆی کورد ji hemû kata zêdetir îsta pêwîst e ku yekdeshilatî li gel yekrêziya hêzên siyasî be yanî yekrêziya hêzê siyasî yekdeshilatiyê lewaz neke boî me deshilatî pêwîst e boî çi hêzên dagirker hemû bi yek dengî xebûtîn ku em bêjin piştî ev bûyerê Kerkûk hemû deshilatiyê Kurd têk bibin. Ne deshilatiyê gişkî bêlin ne deshilatiyê herêmî bêlin. Wek em zanin li ser vî esasî êriş kir. Ji bo wî ez didim yekrêziya siyasî pêştir yekdeshilatî zor giring e pêwîst e xelkî Kurd em bêjin ji hemû kata zêdetir ji bo yekdeshilatiyê bixebite. Kê çi gotiye? Ev ji bo me giring niye? A giring em hêzê xwe bikin yek em bi yekdeshilat bin ku rê nedin dijminên me dest bavêjin nav me em di rêka devletbûna xwe de berdewam bin. Niha raya giştiya Kurdistanê jî yani ev babetê münaqeşe kirin ku dibêjî me yekrêziyeka xwe netewî pêkaniye. Lê tevgera siyasî ji li pişt hestiyariya netewî gul bagelê Kurd xwe heye. Yani li bagelê Kurd berjewendiyên netewî gelekî mühimtir têne girtin ku li gora li ba aliyên siyasî tê girtin. Em bi rastî yekrêziya xelkê Kurdê ye. Ez dikarim bêjin li hemû beşê Kurdistan eger ku rêberiyekî baş rast hebe yekrêziya gel heye û xelk li gel yekdeshilatiyê û li gel yekrêziyê ev hêzê ku vî red bikin xelk dikane wan bide aliyekî. Ji bo wî jî em dibin yekrêzî û yekdeshilatî gerek pêk we bînî pêş yekî dernexî pêşê din. Yani dema ku yekrêziya hêzên siyasî ti ser radibestî pêwîst e yekdeshilatiya Kurdistan jî tu bînî berçava. Yani hêzî Kurd belav nekî, lewaz nekî. Li ser vî esasî gelek hêzin heyene ez pê nexweşim jî. Lê bûyî ku Kurd bi hêz be jî hin pêngavên tê avêtin em pêxweş in. Başûrê Kurdistanê wekî wêneyekî heger em bigirine pêş çavê xwe Kek Osman. Li gel va ev pirsgirêkên ku niha li Başûrê Kurdistanê tê jiyandin yanî pêwîst nake ez bi hûrgulî bikevme nav de ev pirsgirêkên ku li Başûrê Kurdistanê de têne jiyandin. Serkirdayetiya siyasî ya Başûrê Kurdistanê her wiha hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pêşniyara hilbijartinekî demekî gelekî Kurd e weke bijardeyekî alternatîv daye pêş. Gora baweriya te gava got tu vî wêneyî di nirxênê baştirîn bijarde çi? Na tiştê ku serkirda xelat dikin xelk dikane sere rast bike. Bira serkirdeyê rast bi xelk bawer dike. Em dizanin ku kevin da xeletî hatiye jiyan kirin. Yani deshilatiyê netewî jî xeletî kiriye. Wek çi em bêjin devletbûnekî pêşwext hate jiyan kirin. Em ne devlet bûn wek devlet me jiyan kir. Bi rastî jî tiştê devleta de tê xuya kirin yani ji sedî nû û pênc li Kurdistan jî hebûn. Lê ewan Kurd bi hêzî xwe durust nebû. Hêzên derva bi hevsengiya derva ev deshilatiya çêbibû. Yani Kurd pêwîst e bizanibiye gor wî jî amedebûnekî xwe hebiye. Tu vê çerçeveyê de ez dixwazim ji te bipirsim Kek Osman. Niha mesela em bêjin hilbijartin çêbû. Di wê hilbijartinê de yani partiyeke siyasî ji sedî çil sedî pênceh deng digire lê ew deshilata destê xwe heyî de jî bin navê yekîtiya netewê yekrêziya netewê de wê deshilata xwe par vedike. Mesela li Başûrê Kurdistanê pêvajiya 50-50 hatiye jiyandin piştî wê jî dibin navê yekîtiya neteweyî de wezaret û ew hatine dabeşkirin. Yani di hilbijartinekî demokratîk de ew aliyên ku li gora helbesta xelkê Kurdistanê dengê
هەری زێدە گرتنە پێویست ناکێک و ئەو دەسلاتی ئەو بخوا بدنە شکلکردن ئالتەرناتیڤین خۆ سیستەما خۆ فۆرمولاسیۆنین خۆ دەرباسی ژیانێ بکن و خەڵک گۆراوی هەلوەستەکی وەرن نا تجربه کاتا جیان کرن مگود پیوستی جهمو کاتا زیادتر جیده یک دستلاتی و یک رزیه سیاسیه پیوسته که خلق کرد ev rastiyatî jiyandin baş binirxine ev carî tiştî kêm Kurd rast bike. Bi taybetî çi ye? Yani pêwîst e em bêjin zor hêzî xwe belav neke. Niha pênc partiye em bêjin xwadan hêzin di parlamentoda bira du partî be, bira sê partî be. Partiyek em bêjin bira sedî pêncî û pênc be, sedî şêst be. Bu ku bikarin ve desthilatekî netewî xurt ava bike û ev pêvaja devletûnê bi reva biçe. Ez nada dibêjim ku helbijartin ê firsetekî mezin bîne pêş û ev firsetê da jî gelê Kurd ku baş bikar bîne dikane hêzekî bike desthilat bi rêkê wî hêzî desthilatiya xwe netewî pêş bixine û devletbûnê berva pêş bibe. Li ser vî esasî ez dibêjim ku di helbijartinê da xêrekî mezin heye pêwîst e katekî zûttirîn ev helbijartin bê kirin û desthilatiya Kurd cardin bê dizayn kirin. Xelk wî sererast bike. Belê em ji wêneyê Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bin. Rewşa Rojavayê Kurdistanê di qada siyasiya cîhanê de jî di rojevê de ye. Gelek behsa van kongreyan û civînan tê kirin û her behsa Rojavayê Kurdistanê jî tê kirin lê li wê derê jî ji dervî yekrêziyê du bereyên cuda li aliyekî Xweseriya Demokratîk yan jî PYD yan jî HSD heger em binav bikin li aliyê de jî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Navê ez bixwe ne li gel velavbûna desthilatiyê me. Lê pêwîst e ku em rexne jî li desthilatiyê bikin ku rêgeh bide hemû hêzên netewî bikarin kar û îşê xwe bi azadî bimeşînin. û li me gotiye yani îsta 300,000 Kurd li vî derê di kampa da jiyan dike. Katekî tarîxî jî ê mejû jî li Rojava tê jiyan kirin. Pêwîst e va xelka zûtirîn kat bizvire welatê xwe beşdarî ev pêvajo bibe. Yani ne ji dûr da em bên seyr bike. Yani em Kurd baş bizanibin. A bi me girîng em devletbûnekê yahut destkeftekî mezin bi dest bixînin. Ev sistemê bi çaviye ew wî bêlin katekî din. Yani ev rojî dijminî yek û din nakin. Ji bo wî katî tiştê heriya pê nexweş ku em bêjin enekesel dijî PYD daxife, PYD li dijî enekese daxife. Tiştê heriya pê nexweş ew e bo wî jî ez dêm her du alî pêwîst e ku ji siyasetê xwe heya îsta dest berdin û enekese bigere Belê konjüktûrekî nû rûdaye li Rojavayê Kurdistanê bi Rêzê Öcalan ku PYD heta îro ku bi hevkariyekî li gel desthilatê jî dihate tomatbarkirin niha ji aliyê Serokê Sûriyê Bişar Esed ve wekî xayîn tê binavkirin. Heta cîgirê Wezîrê Derveyê Sûriye duhî jî ewna bi îxanetê binavkirin. Yani rastiyekî wisa jî tê jiyandin ku ev îzolekirina PYD ku niha di Kongra Soçî de jî tê destnîşankirin ji aliyê Tirkiye, Sûriye, Rûsya, Îranê ve ev senaryo ser tê lêzandin. Gelo nêzîkahiyekê karê li Rojavayê Kurdistanê bi dest. Yani ez dikarim bêjim Kurdekî herî xerab ji dagirkerî herî baştir e. Pêwîst e ku Kurd qedrê yek û du bikirin. Ji bo wî jî ez bangawaziyê yekirtinê dikim û di saha siyasî da bi hemû yani bi rengekî azadî temam xebatek bê pêşxistin li gel wî me. Yani ji nada xuya ye yani firsetek bi dest bikeve bi piştkiriya Komara Tirkiye ê desthilatiya PYD Rojava jî têk bibin. Pêwîst e biraderê enekese vî rastî bibînin siyasetê xwe de guhertin bikin. Ji Başûr tecrübe derxînin, îsta ji Rojava tecrübe derxînin bi me trajediyekî din jiyankirin nedin.
Yani elle Kerkuk bu rasti trajediye. Ma hamuya yani gele kezimi de persin de başı az de benim ne başım. Sebebi baş bibim niye? Kerkuk trajediye bu naf trajediye de ne kay baş bi. El Rojava trajedi medin jiyan kirin. Bi taybetici Afrin ne be Kerkuk ki dömin. Bilakis Afrin be bersivek jiboy Kerkuk ko reki ki nu dine peş. Keke Osman Hal Rojava rastiyek jî heye mesela PYD rê nadê ku enekese kongra xwe bixwe li Rojavayê Kurdistanê li dar bixê yani di nav va komplîkasyona de di nav van xerabiyên ku bi ser PYD jî tên bi ser wê yekê rê nadê got enekese bikar be kongreyekî xwe li dar bixê dibêje divê wek enekese hûn werin di nav me de kar bikin. Yani abi çerçeve ki zor tenge. Kiryarın peyade ci rexne, peyviste rexne ki berfere bekirin. Ele peyade li ser evi xwe yani baştır ez jiwan ra dibêjim. Bagevêzî ki ji bikim 300,000 Kurd li nêzîkî we em bêjin wale. Yani Pêşmergên Rojavanê eger ku rê ve bikin, pêşmergê rojî li gel vî em bêjin di kampada bi 10,000 gençê di nav artêşbûna Rojava da cebigire ve kuvvetekî baş. Heya 150,000, 200,000 artêşekê dikarin nava bikin. Eger ku bi vî siyasetî heya nabiçin ev 300,000 li vî derî li kampa di nav jiyanekî betal de. Kek Osman me dixwest Ji bo ku wî jî belê fermo. Dibêjim ku peyada pêwîste xeletiyê xwe bîne ji zûttirin kat rê vebike û di bi desthilatiyê de jî em bêjin rêk bide û bi taybetî saha siyasî de azadiyekî baş bi rê ve bibe û ku xelkî Rojava jî bizivire û artêşbûnekî mezin bê pêşxist. Kek Osman bi rastî me dixwest di vê bernameya basî roj de pirsgirêkê nav mala Kurdî her çarparçeyê Kurdistanê em bigirine destan bi Başûr û Rojava eman ew her du beşên ku herî zêde îro di Rojava Kurd û cîhanê de jî herî bilind ne. Lê bi Kurdî ger tu pirsgirêkên nav mala Kurdî bi giştî yani çi çerçeveyê de divê bênegirtina desta ger tu Yani ez diyeyim giştpirsî pengavekî şoreşgerî bû. Serok Barzanî ji şoreşekê re rêvebertî dike. Dema ku dest ji kursiya serokatiyê berda û bû serokê Partiya Demokrat, Partiya Demokrata Kurdistan ev pengavekî rast bû. Bo şoreşgerekî ev cî rasttir e. Lê pêwîst e ku him pengavê şoreşgerî amade bike û bavêje berva pêş. Ez dibêjim bi pengavnî nû yî şoreşgerî ev giştpirsiye bike ji armancê xwe li ser vî esasiyê ez ji bo şoreşgerî mezin Serok Barzanî ra serkeftin dixwazim ez amade me ku di xizmetî wî de berdawim. Kek Osman Kurd li Bakur û li Rojava li Başûr û li Rojhilat jî her vê gotinê tên ne ziman biratiya Kurd û Ereb, biratiya Kurd û Tirk, biratiya Kurd û Faris û xistina bernameyên partiyên xwe jî lê biratiya Kurd û Kurd serwêtê çi? Me gotiye yani du milletê cewaz dikanin bibine dost, ne dikanin bibin bira. Kurd û Tirk dikanin bibin dost. Kurd û Fars, Kurd û Ereb dikanin bibin dost. Ji bo wî ez dibêjim ku ev gotinekî ji armancê xwe zêdetir e. Em pêwîst e biratiya Kurd û Kurd bixwazin. Dostaniya Ereb û Kurd, dostaniya Ecem û Kurd, Fars û Kurd û dostaniya Tirk û Kurd dixwazin. Ji dostaniya zêdetir ê bê axaftin zor cî xwe de niye elmî niye. Ji bo wî jî em dibin bijî biratiya Kurd. Belê, gelekî spas birêz Osman Öcalan siyasetmedar ku li bernameya basî roja îro de te beşdarî. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro a basî roj heta bernameyek din a basî roj